Bînerên hêja careke dî em gehiştîne êk di vê dîdarê de digel mamosta Mesen Osman taban ev e beşê duê ye ji vê dîdarê. Mamosta di vê beşê de ez hez dikim em wek dibêjin foksê yan jî zomê bûne ser globalîzmê û kartêkirina wê li ser rewşenbîrî. Ka heta çi radê ya kartêkirina wê li ser heye? Yani em zanîn Di jiyanê de her tim global hebûye, lê piştî peydabûna teknolojiya yanî pêşkeftina pîşesazî û teknolojiyayê de bi lezkirina globalê bi leztir lê hat. Çunku fituhatê olan de, di şeran de, di bazirganiyên de, di hatinûçûnan de her tim diyalogek hebûye di navbera gelan de, di navbera kulturan de û her tim sepandin û dagîrkirina kultura ji layên ola û netewa ve hatiye kirin. Di şeran de an di dagîrkirinê de. Lê ku piştî globalê yanî teknolojiya pêşketî bi leza globalê li dinyayê hemû kire yek. Taybet ku sala 68ê wextê McLuhan têgihê dinya bûye gundek bi kar înay. Piştî hingî dinya bû gundek beramberî teknolojiyayê. Teknolojiyayê û evî gundî helbet kulturê serdest Dê zalê ser kulturê bindest bin. Yanî ew kulturê bihêz, bi taybet kulturê ku roj ava tên, ew li beramberî Rojhelata Navîn de dikevine jêr bandora kulturên derve bi reka globalê. Yê ku heta nû keşiyayê bergiriyê ji globalê bikin pitir Yaban û Çîn bûyne. Yanî Japon û Çîn çimkî bajarê tu Tokyo yan Pekîn metropol bûne. Di metropolan de pitir şêt bergiriya kulturê dagirkirinê biketin. Lê di van welatan de metropol pê wateyê durist nebûyne ku şêt beramberî dagirkirinê kulturekê nû çêketin yan kulturekê bergiriyê çêketin. Metropolê çi çi xeslet heye heta bişît wisa beramberî? Metropol bajar bîte bajarekê navdewletî. Mesela nûke Stenbol wekî bajarekê navdewletî ye. Bes Bexda an Hewlê nebûye bajareke navdewletî. Berendê bajarek metropol meselen Moskow wextê ku bereyê çep li Moskow ketî bingehê xwe careke du rabû ve çimkî Moskow bajareke metropol bû hêzek da Rûsya ku Rûsya re bide ser lingê xwe. Ev ev hêze nûke di Tokyo jî de heye û di Pekîn jî de heye. Lê di vê deverê de ew hêz nîne ku vê bergirê biketin neçar bît hêdî hêdî teslîm bîtin û ew tiştê ku me heye nûke An heta ereb û tirk û farisa jî heye. Ew jî wekî xumaliyeka sed sedê nebûye. Her tim ji hat êk û du hatiye wergirtin. Yanî corêt musîqa me, zimanê me, cilkêt me, malêt me, dab û nerîtêt me hatine têkhelkirin. Lê hingî hêdî hêdî çêdibû. Hêdî hêdî kartêkirin hebû. Bes piştî ku teknolojiya pêşketî eve bi lez ket. Evê lezkirinê kulturê me ji nav bir. Ber hindek em seh keyînê meselen xelk piranî mesela seh kete filmê biyanî, seh dikete drama, televizyona biyanî, musîqa biyanî guh dide tê. Gencê me meselen bi rêka sosyal medya berev zimanê îngilîzî diçin, hêdî hêdî zimanê kurdî beramberî we lawaz dibîtin. Strana kurdî, drama kurdî, filmê kurdî, edebiyata kurdî. Li vê rê dibêtin her miletek eger Întîmayek jiyatiyek bû, gelê xwe, kulturê xwe hebîtin, jorek bête çêkirin. Yanî joreka girift bête çêkirin beramberî van tişta zankoyê me, dam û dezgehê me yê kulturî tişên çi bikin li gor senga xwe beramberî globalê. Di behsê va xala bikin êk êk e. Bes destpêkê ez hez dikim va va yanî va pirsyaran bikim. Tesîra seqafetê li ser ewlemê çawa ye wêca? Manê global rêka rewşenbîr tê ser sepandin li ser me. Bo nimûne meselen evroke berahîkê rêka globalê em fêrî şoreşgeriyê bûn û şoreş çêbin û qehreman di şoreşa de çêbin. Di rêka globalê de şoreşa çiyayî nema, şoreşa cadê ma, şoreşa esmanê ma bi rêka global, bi rêka sosyal medya. Evroke Bi rêka sosyal medya hinde têgeh peyda bûn ew têgeh berayokê nebûne. Nûke baştirîn têgeh di nav xelkê me de like û comment in. Bes berî ku ev global e, berî ku ev sosyal medya peyda bîtin ev e nebûye. Nûke like û comment wek ku piştgiriyekê tu beramberî xwe dideyî. Like û comment wekî diyalogekê ye di mabeyna çend kesan an du kesan de. Like û comment Zimanekî nû an têgehekî nû ye kete di nav zimanê me de. Çunkî me nav zimanê kurdî de ferhengê kurdî kurdî çênebûne. Sedel efo ew like û commentên cenabê te behsê diket. Yanî çi kartêkirina wê ser erdê heye. Ew ew yanî şaşeka esmana ye behsê Facebookê dikin. Yanî em zanîn esmana de sinorî nin esmanê de. Kurdistan esmanê de yek yek Kurdistan e. Dinya hemû êk dinya ye, sinor nema. Ji ber hindî dibêjin destpêka dîrokê û dîmayêka cografyayê. Çunke ew weke sosyal medyayê de çi sinor û tiştên dişê gelê ku dibaxivî. Ber hindî ev cîhana li esmanî, ev ku herekê bi me diketin, zimanê xwe pêş ew zimanê xwe ser me ferz diket û alavê xwe yê zimanî û têgehê xwe yê zimanî li ser me Meselen dê bidê ki te çi comment heye an te çi like heye an tu gelek peyvê te hene meselen dibê searchekê bike an dibê tu niza çi bike yanî gelek peyv hatin pireka sosyal medya ew peyv ser me hatine sepandin û dibît beramberî wa me peyv hebin jî lê hêdî hêdî peyvê me dibirin peyvê dît ên. Mical wî demî ziman pêşketina zimanî yanî pêşketina eqlî. Çend zimanê mirovî lawaz bîtin hind eqlê mirovî jî lawaz bîtin. Hêzketina zimanî çêkirina têgeha dane. Wextê ziman Şên têgeha çêken, hingî ziman wekî hestiyê piştê ye têgeh bo zimanê. Ber min de ji gelek dêk bi têkî min divê tiştekî bijme dibin ez çawa bigehînme te. Mena hingî zimanê wî yê lawaz e, neşêt tebîrê ji eqlê wî biketin an ji mejiyê wî biketin. Ew çit mejiyê wî de ew fotograf û wêne û hizrê te zimanê lawaz e bigehîn te êdî. Ber hindê dibêjtê ez nizam çawa bigehînme te. Anûkî ez destê xwe dilibînim. Livandina destê min ew e zimanê min ê lawaz e. Ber hindê ez leşê xwe dikeme beşek zimanê xwe. Yani ew bijin lughat el cesed. Erê zimanê leşî yani. Zimanê leşî. Bel. Seyda yani heta em bikaribin piçekî hê wazih kin yan jî hêşta ron kin. Divêtin em wekî lê nêzîktirin yani tişta muqarebekî çêkin. Nêzîkî êk bikin. Destpêkê divê ez bizanim ka ka rewşenbîriyet û xwe çi ye. Û globalîzm çi ye? Yani wekî du têgeh. Ez hez kim cenabê te bibîzim ka tu Ya yani va her du têgeha ka çawa tu pênase dike yan jî tu çi tarîfê dide ew. Yani eke mirov ser rewşenbîrê wek bingehê çêbûna rewşenbîrê bête kirin ser culture mirov baxwî bingehê ku çêbûna wek Yunan de çêbûye bi wateya çandin têtin. Berhendê Kurdê me yê Bakur bijinê çand û huner. Bijin çand Yani cûtyariya wetî cûtya li erdî berhemê xwe çênît rewşenbîr mejî de berhemê xwe çênît. Ema eger em şewekî giştîtir bixdene rewşenbîriyê rewşenbîrî ew tişte ew ê mirovî ser sirûştî zêde kirî. Mesela çêkirina xanî roşenbîrî ye mesela ev ev dîware çêkirî ev rengê çêkirî her tiştekê mesela sirûştê zêde kirî dibîte roşenbîrî. Lê her kes roşenbîr e bes her kesekî helwîstê roşenbîrî ne. Ber hindê wextê Sartre û Gramsci hatîn pênaseke dî roşenbîrî kire helwîst roşenbîr. Bera hingê roşenbîrî mesela şofêrek roşenbîriya xwe heye, doktorek roşenbîriya xwe heye, endazyariya heye. Lê van kesa hatin Beşekî şoreşgerî û helwîstî kir di roşenbîr de. Berhendê gotî her kesek roşenbîr e bes her kesekî helwîst di roşenbîrî nîn. Di nav kurda de me roşenbîrî tinê bo hunermend û şair a danay. Berhendê wextê me nûkirin jî kirî me di şeirê û hunerî de kir. Lê me di eqlî de nekir. Lê di bingehê xwe de roşenbîrî eql e, roşenbîrî hizr e, roşenbîrî karakter e. Lê me tinê aliyê hunerî û helbestê girt. Berhindê aliyê hunerî û helbestê weke em te ser pisyara te bêne ser teknolojî ew global. Global formeke pirêka teknolojiyayê tu kulturê xwe li ser dinyayê zal dikeyî. Ew roke mesela sehke îngilîz ser dinyayê zal bûye, têgihê tu wekî kompûter wekî komeka tiştayê te heyîn ku li ser me hatine zalkirin pirêka yanî alaveke global. Alaveke ne ku bi rêka quwetiyê seyda. Ê helbet rêka hêzê ye. Helbet rêka hêzê ye. Bica te hêza hey, te hêza reqa hey, te hêza nerma hey. Hêza req çi bê bi leşkerî bête kirin, top û teyara bête kirin. Hêza nerm bi rêka teknolojiyayê, bi rêka sosyal medyayê, bi rêka youtubê, bi rêka rêka ev ê hêza nerm e. Berendê ku wextê Îsraîlî hêza nerm karî nay, kêşa Felestînî kete erdî. Hindî ku hêza req hebû, Ereb ser linga bûn. Bes wextê bûye hêza nerm, Ereb ketin Felestînê de. Ji ew rû ke dinya hemû êdî hêza nerm. Berendê em sehtkeynê modela şoreşgerî ke dinya de lawaz bûy. Tenê di nav Kurda de, bi taybet Rojava de, di Kobanê û Efrîn wa ciha de, Kurdê di Rojava wateyeke nû da şoreşê. Weyla dinya de şoreş nemabû. Pitir şoreşa xwepêşandana bû, şoreşa esmanî ya live û sosyal medya bû. Lê di Rojava de berxwedana şervana ser erdê tiştek ser erdê yanî wateyeke dinya nû da şoreşgeriyê. Seyda gelek bîrmend dibêjin, dibêjin yanî di hereka dîrokê de Gelek rûdan hatine rûdan. Meselen bo nimûne ev edyanên İbrahîmî meselen ew ew jî globalîzm e. Globalîzma wextê wê serdemê ye. Yan jî meselen xezewatên İslamê yan şerê cîhanî û êkê wê didî ew jî hemû jî her êk ji rengekî ji rengan fasıl bûn yan jî yan jî Rengvedan bû ya globalîzmê. Me me destpêkê ji de got globalizm her hebûye bes teknolojiyê bi lez êxist. Mesela Eskenderê mezin wextê hatiye Îranê wextê hatiye Babil hatiye Kîrê Eskender jî hat kulturê xwe ferz kir ser van mileta. Îslamê jî bi reka futuhat hat kulturê xwe ferz kir. Ew corekê globalê bû bes globala bi quweta req bi hêza req. Erê bi hêza req hat kulturê xwe ferz kir. Hema her miletekî tê dagirkînê futuhata û xezawata diket Kulturê xwe bi hêza req an bi hêza nerm serî beramberî xwe bi kar tînîtin. Eger duyê hêza req hebîtin, çawa meselen di wextê xwe de bi rêka behrê şer hate kirin an bi rêka leşkerî erdê hate kirin, piştî hingî bû rêka şerê teyara şer hate kirin, ew rêka rêka teknolojiyaya şerê tête kirin. Yanî bi şerê sar şerê tête kirin. Ber hindê jî kem sehken di welatên erebî de Drama Tirkî zar kir ser welatên Erebî. Beramberî fîlmê Hemze, beramberî Babil Hara KKK, Emrîka hev şiyakê rastexwe na rastexwe an jî bi ji Rojava hat, kulturekê nerm ferz kir da ne ku cîhad pêş bikeve. Ji ber hindê jî di wextê xwe de Rojava hat, piştgiriya Erdogan kir, piştgiriya Nahza kir li Tûnisê kir, gotê ev e îslameka nerm e, beramberî cîhadî û DAIŞ û Qaîde û KKK. Lê di dawiyê de bingehê îslamê bîte yek, piştî hingî pişta xwe da her du rexa, her du jî hatine xarê. Berhindê her tim global hebûye. Yanî me gotî bi rêka karwaniya bît, bi rêka bazirgana bît, bi rêka şera bît, bi rêka hatin û çûna bît her tim berdewam bûye. Çimkî tiştê safî nîne, gundekî ji gundekê wergirtî, kesekî ji kesekê wergirtî, miletekî ji miletekê wergirtî. Xelk çite hecê zivir di kulturekê tînît, xelk çite derve tê di kulturekê tînîtin. Berayê ya hêdî bû nikiya bi lezketî. Seyda yanî li vê domahêkê tiştekî nû hatiye pêş wekî çemk û têgeh yanî ji mustaleh bi erebî dibêjine bêjin rewşenbîriya cîhanî. Yanî ev e teban ev e bedîlê rewşenbîriya netewî û niştîmanî ye. Yanî ev xwe rewşenbîrî ya tiştekê safî nîne. Yanî ew tiştê meselen Kurda ye wextê Kurda şeir nivîsî. Ê Kurda şeir ne cinsekî edebî wa dahênaye. Şeir hebû bera Kurd şeirê binivîsin. Çîrok jî hebû berî Kurd çîrokê binivîsin. Ber hindê tiştek nîne sed sedê xwemaliyê miletekî bîtin. Milet her tim danûstandinê dane. Ew danûstandin we dikin ku mirov ji ê ku do fêr bîtin. Vêca lokaliyet evro ke li beramberî Globalê lawaz bû. Çunke neşê bergirê ji xwe biketin. Mesela min musîqê binêrîm. Ê gelek ji melodiyê me têkelin gel melodiyê dinyayê. Çîrokê xwe binêrîm. Me behsê çîrokê dildarî kir. Me behsê şoreşa û hereka kir. Me çavlêkirina xelkê diye kirî û êkî çavlêkirina diye kirî heta digihîte qonaxekê çavlêkirin bîte damezrandin. Berhindê me dubare dibêjim Kurd Neşên bergiriya ewlema an globalê bikin. Lê Kurd dişên dezgehekî ava kin hêdî hêdî ew tiştî hey bişên bi şêwekî biparêzin ne ku teslîm bibin. Eva nûke em dikeyin em ê teslîm bûyn bes beşekî şiyanê hey meselen Kulturê kevin bête komkirin wek erşîv, stranê kevin bête komkirin wek erşîv, ferhengê di kurdî kurdî çêbibin. Yanî her pîre jinek û her pîre mêrekê me dimirît ferhengek singî wî de dimirîtin. Gel va xelka mesela gundê me, gundê Kurdistanê hemû gunda komeka têgeha hete, navê gira bin, navê ava bin, navê teyra bin, navê giyayê bin, navê dara bin, hemû gunda jî mamosta lê hene. Dişên Perwerde çêt wa mamosta hindek harîkarîya wa diravî biketin, ew bên ser wa tişta binivîsin. Erşîfek bête danan, piştî hingî bête leksîkonek. Ew ê leksîkonê de zimanê mirovî dewlemend bîtin. Yanî ferhenga kurdî kurdî bête çêkirin dê ziman dewlemend bîtin. Ziman dewlemend bû, me dubare dibêjim eql jî digel dewlemend bîtin. Berhindê em tişên çi bikeyn ev rû beramberî globalê, divêt em bikeyn. Ew tişt em neşên bikeyn temam. Bes ew tişt em şên bikeyn. Ew in em şeyin ev tiştê xwe kom keyn. Ev ê hey kom keyn. Rojane tişt mirin. Rojane peyv dimirin. Serpêhatî dimirin. Çîrok dimirin. Stranên me rojane dimirin. Ziman û peyvê xwe jî da dimirîtin. Berhindê Kurda meselen beşê Kurdî zankoya da heye. Dam û dezgehê taybet weke Yekîtiya Nivîsera yê dî hene. Ev e divêt evane proje hebin bo vejandina ziman û kultur û dab û nerîtên Kurdan. Bes tiştek paradoks gelek miletê me de hene. Di Tirkiye û Îranê de yê dibûyne dewletê neteweyî bes di zankoyê wa de sosyolojiya netewe hat xwînin xwend xwendkarê wa. Kurdistanê jî de nebûye netewe em başûran bêjîn lê di zankoyê me de sosyolojiya netewe nîne ku bixwînin ka netewe çi ye. Kurd netewe ne bi rêka cografya an kurd netewe ne bi rêka hizir. Ev e eva kara em çên bikeyn beramberî globalê yanî tu giringî bi xwe malê xwe bidey. Mijar netewe bît, ol bît, kultur bît heta dawiyê. Lê mixabin eger hengav an pêngav hebin jî li astê pêwîst nehatîne kirin. Seyda tu yanî nabînî meselen ya jî metirsî heye metirsî ji globalîzmê û ewlemê li ser ser nasnama van gelên wek dibêjin lawaz yên hêjta çi keyanê siyasî nînin yê hêjta çi dewlet nînin wekî Kurda bo nimûne. Yani diyar taban ew miletê ku hêjta nebûne dewlet nasnama wa pitir ber metirsiyê ye ji welatê ku dewlet bin çimkî dewletê desthilatê ne guherîn lê sinûr dewlet mînin. Di nav Kurda de tenê ev ezmûna ye wextê çi tenê êdî yanî tu hikmeta Iraqê zivirî te ve û êdî çi kiyan bo Kurda namînî. Berindê metirsî Kurda heye. Kurda di dîroka xwe de Şêx Mehmûdî heta nûke têgehekê peyda kirî bi soranî dibêjinê Kurdayetî badîna bênê Kurdînî. Heta nûke ew têgehê Kurdînî me neşe derbazî netewe bikê. Belku piştî notoyekê û şerê di nav xwe çêbûyn ew têgehê Kurdînî jî êdî nema. Çunkî êdî çi lê hat wextê ku nasnameya xwe giştî nebî bi navê netewe xelkê kom ketin, xel zivrî eşîret û qebîla. Yanî piştgiriya partî Zivrê tazîna xwe ya îctîmaî ya ew e. Zivrî nasnama xwe biçûk. Mica îcax e, qebîle ye, eşîret e, kîr e, Malbat e. E, malbat e, dever e mesela heta nike Soran û Badînan dever hêjtayê tey. Çunkî desthilata kurdî yan şiyanê desthilata kurdî neşiya bên Eva cudabûna kêm bikin. Yanî caran li Kurdistanê de Zankoya Silêmaniyê an Selahedîn Hewlêrê hebû, hemû xwendekar ji hemû bajara çûne wê rê corekê federasyonê çêbû, federasyonê nav teleba de çêbû, xwendkara de çêbû, ji hemû zarava û ji hemû bajara û zewac çêdibû, ew dê çêbû, corekê têkelê çêbû. Ev rûke di her bajarê de kulya xwe an zankoya xwe hey, corekê dabiran nav bajara de hate kirin. Êdî nasnama me jî bo hate parçekirin ser qebîle û binemal û ew yê hate kirin. Wextê ku global hat ev ê hêjta lawaztir lê hat. Çîne ku me nasnameke netewe me kom kete serêk, bin reşmalekê bi navê netewe me kom kete serêk, em bi navê malbat û qebîle û eşîret ev vî demî dê lawaztir lê êtin dê kar têkir nayê. Me tirsiya wê li ser Kurda gelek meztir bîtin. Ber hindê ku zankoyê di Kurdistanê û dam û dezgehê peywendîdar bi van mesela be, Ew dişên pitir ser vê kedekê bidin, kar bikin, çawa dişên ew tiştî hey bête ragirtin. Belê. Seyda têgehên wekî cîhana êkê, cîhana duê, cîhana siyê, bakur û başûr, paşkeftî û pêşkeftî, yanî ev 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 wek bêjin ev têgehê hemî meselen çi bîra te tînî yan jî tu çawa seht ketî, tu çawa berê xwe detî? Yani em zanîn di piştî ku Ewropa piştî Mîkavêlî ku komaka Renesans û reform û şoreşa di Ewropa de çêbûn, Ewropa xwedî di rojava xwedî gelek modern tirş miletê dî. Ev dabeşkirin hate kirin ser astekê fikir hate dabeşkirin, ser astekê cografya hate dabeşkirin. Dema em bêjin Ewropa Em wî demî behsê fikir, hizir dikin, em behsê eqil dikin, behsê pêşkeftinê dikin. Lê dema em bêjin rojava em behsê cografya dikin, beramberî rojhelat. Berendê di têgehê tên em têkhel dikin. Bes Ewropa de rojhelat kar îna bû têgehekî da bi dekdakirin ji rojava, rojava pêşketî û rojhelata paşketî. Paşketî. Bi taybet di di marksîzmê jî de ev gel hate karînan û hate dij hate westandin. Di wî demê de wextê ma bi Lenîn partiya wî de çêbû Menşefîk û Belşefîk û ev cuda bûne. Ê ev cuda bûne me heke em bêjin Rojhelat û Rojava em ştîka bên Kurdistana çar parçe û em ştîka bên ser Zarava baxivîn Soranî Badînî û em ştîka bên ser partiya baxivîn em pitir têne parçe parçe kirin. Berhindê jî yanî bo nasandina tişta nav têne ser. Mesela bêjin Rojava serê me de wek cografyayekî diyar e Rojava kiriye. Lê dema em bêjin çerxê navîn an çerxê tarî behsê cografyayî ne behsê hizir e. Yanî ew miletê paşketî bêjin çerxê navîn. Berhindê ev têge ev têke têgeh tune têkhelkirin. Belê. Seyda gel borîna demê gel borîna demê dibîtin meselen yê rêzbendiya êkê de bît bibîte ya siyê. Mumkin e ya siyê bîte ya êkê. Bo nimûne meselen Singafora Singafora û Kelkûta meselen û ke îhtîmal e ya pêşketîtirî bît ji New York û Londonê. Manê ev xwe wextê yekem car li vê deverê sivîlîzasyon yan jî şaristaniyet bajarvanî li vê deverê çêbûy. Hêdî hêdî Sivîlîzasyon an jî bajarvanî an jî şaristanet çi te qonaxekî wekî mirovî, mirovê genc e piştî te qonaxa pîratî û tê xwarê. Bajarvanî jî yanî sivîlîzasyon jî tosan in bilind bî piştî tê xwarê. Ev rûke şerek tê kirin û gelek danistan têne kirin ku sedsalê bêd de. Sîn bîte ya yekê, Çîn, Çîn bîte ya yekê û zimanê Çînê bîte şîna zimanê Îngilîzî. Nûke gelek danûstandin Ewropa jî têne kirin ser hindê ku hêdî hêdî Çîn rêka xwe ya aborî. Eger çi ne mamosta, eger çi ne Çîn bîte ya yekê? Aborî, aborî tişta ser mirovî farz diketin, ser mirovî sepînît. Yanî meselen televîzyon bi rêka aborî bi me hat. Laptop û kompûter û ev tiştên me bi rêka aborî dihatin. Aborî wextê ku Çîn bi aborî tê di beramberî Rojava digirît û Rûsya tê di bi leşkerî beramber Rojava digirîtin. Ev rûke şerê Emrîka û şerê Çînê anî Rûsya şerekê aborî ye û şerekê leşkerî ye. Ev rûke di Rojhelat de heta di Ewropa jî de yanî berhemê Çînê zal e li ser Ewropa de. Bes cudabûna we ew çi te Ewropa gelek kualîteya wê gelek baş e di Rojhelat de. Berhindê wextê xwe de Bazirgana digel burjuwaziyetê şoreşek li ser derebegayetî û feodalizmekî. Çimkî bazirgan hewcehinde rêwband baş bin. Bazirgan hewcehinde rêkit sinorat baş bin. Bazirgan hewcehinde ye bazarek azad hebin da berhemê xwe zûtir û bi azadîtir belav biketin. Vêca ev e azadiye û ev ev dinya bûye gundek, rêk li ber wekî û Çînê vekir, welatê dî vekir ku êdî ew jî mitayê xwe bîne di bazarê de. Mitayê bi te milmilanê be gel Emrîkê. Em berin sehtkên gelek cara dolar û oyro bi mebest ê te bilind û nizm kirin. Yanî çend dolar beramberî oyro çi te xwarê ew hind ew welatê ku bazirganiyê bi oyro dike zererê dibînin. Wate te va welata. Mesela eke oyro gele bilind bî, dolar gele bê te xwarê û tu sibehê trombêlekê dikirî, trombêleka Mercedes Elmanî bîtin, dîsa te gelek rawestî çimkî dolar gelek hatiye xwarê û tu teamulê bi dolarî dikeyî. Ber hindê ev şertê te kirinî aborê di mabeyna dolarî û oyro de û di mabeyna bazarê yekgirtî de. Belê. Seyda behsê sîstemê cîhanî yê nuh tê de kirin yanî taban ev ev têgehe ne ne nû ye bes yanî nîqaş li ser heye. Gelo nêrîna cenabê te ev sîstemê he yanî bo çî navê kirin sîstemê cîhanî yê nû ma ma cîhanê çend sîstem hene? Yan jî çi sîstem hene? Yani em zanîn piştî ku dîwarê Berlîn 1989 dîwarê Berlîn ketî heta hingî du cemser hebûn hukimranî dikir. Cemserek bi rêka çep, cemserek bi rêka lîberalizmê. Piştî ku dîwar ketî êdî cemserê lîberalizmê sîstemek cîhanê da çêkî ji ber hindî Fukuyama hat gotî kitêbek çêkî bi navê Dîmayeka Dîrokê û an jî Dîmayeka çi dibêjine Cedelê. Ew ê di wê diyalogê de di wê kitêbê de di wê diyalogê de wextê hatiye nivîsîn gotî madem milmilanê di mabeyna her du bloka de nema an di her du cemsera de nema cemserek tenê dê hikimranî ket êdî hindî milmilanê dê kêm bîtin dê dîrok dawiyê êtin. Vêca ew sîstemê ew rêke sîstemê liberalî dinyayê de ye zal e. Sîstemê liberalî jî bi rêka globalê, bi rêka teknolojiya xwe, bi rêka kulturê xwe, bi rêka musîqa xwe, bi rêka filmê xwe bi te beşek sîstemî ku zal bî ser mirovayetiyê. Yanî baş e ev ev sîstemê he ev ê nû bi giştî bi hemî pêk ve yanî ser êk yê ne baş e û divê din em bergiriyê ji ber ve bikin. Ne mesela em bêjin êk şo mesela formek şo demokratiyet. Nik me me demokratiyet û sindoqratiyet jê cuda nekirine. Em tê digehîn dengdana sindoqa helbijartina dê demokratiyet çêbît. Divê demokrata serî berî sindoqa yanî sindoqa serî berî sindoqa dengdanê bête çêkirin. Divê demokrata xêzana malbata de bête kirin, civakê de bête kirin, kulturî de bête kirin, olî de, eqlî de bête kirin, paş demokratiyeta sindoqê bête kirin. Em nike neşên. Serê mirov ya ewlê bête sindoqek. Erê mesela em bêjin demokratiyet bo mileta ne gelek baş e. Çunkî tê nagihin demokrat çi ye? Bes bedîl jî nîne, alternatîvê demokratiyetê nîne. Mesela xelkê me çi dengdanê. Xelkê dengdanê xel naxwînitin peyrewê partiyê çi ye, naxwînitin Kandîd kî ye? Naxwend kî çi ye? Partiya wî yê gotiye, malbata wî yê gotiye, filan kesê wî yê gotiye. Yanî em demokratê dikêne çendkek li gor eqlê xwe paşketî bi kar tînîn. Ber hindê jî em seh dikêne li va welata de parlemana rolê xwe nedîtiye. Hikûmranê rolê xwe nedîtiye. Çimkî demokratiyet nebûye sîstemek beşek ji jiyana me, ji karakterê me, ji dabûnerîtê me. Ber hindê me formekê amadeyê bi kar înay. Gel eqlekî neyê amade. Yani demokrasî wekî çawa yani me we'ya demokrasî nîne. Ev me hişyariya me çikî mesela em bêjîn parleman. Parleman pata diyalog têtin. Ê bes va mileta da diyalog ne her tim şerat dikin, şerê çekê germ dikin, an req dikin. Evî demî diyalog cihê xwe nabîntin. Lê dîsa me çek hev navê parleman. Me parleman wek kartonek heye kartonî lê wek rol û naverok me çi parlemanî nin. Çunkî bingehê diyalogê di nav civakê de nîne. Berendê ew têgihê em ji derve werdigirîn. An em ew têgiha dereng werdigirîn, an zû werdigirîn, an biçûk werdigirîn, an mezin werdigirîn. Wextê ku em derfeta werdigirîn jî. Heke li ser bingehekê tendurist nebîtin, berdewamî nayête dan. Şêx Mehmûd sala 19 derfetek wergirt hikûmetek çêkir. Bes neşo berdewam bîtin. Piştî şerê cîhanê duê heman tişt li Komara Kurdistan li Mahabad jî sedemê Qazî hate çêkirin derfetek karîna lê neşewê derfetê berdewam bike. Başûrê me jî piştî şerê sar ev derfeta wergirtin hêdî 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 ev derfete ev milbilû navbeyna partiyê me daye hêdî hêdî ev derfete jî lawaz bîtin. Yanî Seyda li gorî dîtina te ev ev corê nû yê ji sîstemê yan jî ji globalîzmê hemî li ser êk Emerîkî ye? Ne çi tişt nîye xwe malê welatekî bin. Yanî mesela em bêjin global, global tiştek nîye miletekî bî. Serheviya ezmûna ye. Yanî hinde tişt heyîn serdemê Sûmeriyan in, hinde tişta heyîn Îraniyan, hindekî te Çîniyan in, hindekî te heyîn welatan in. Hêdî hêdî ew tişt têk hebe. Bo nimûne dibêjim peyveka heyî dualîzm. Dualîzm peyveke ke te zimanê Ewropî û zimanê Îngilîz e. Bingehê dualîzmê ji Zerdeştê tê hatî. Ehrîmen û Ehrûmezda du tiştê Zerdeştê tê. Du al in. Her al e, çawa bijinê heval, al, ew du alîzm ya bûye peyvek nav zimanê biyanî de hatiye çêkirin. Gelek peyvê Tosayê tên û gelek kultur têk hel bin, bes ev rû ke Emrîka birêka hêza xwe, hêza xwe ya req û hêza xwe ya nerm serdestî dinyayê bûye, taybet piştî ku blokê Rojhelat ketî 89ê cemserek ev rû ke hikmî diketin. Ji ber hindê ew kultur û hêzên dî hemû ketine di xizmeta pêla Emerîkî û Ewroka bi rêka sîstemê xwe liberal me ser dinyayê sapênî. Belê. Seyda ev şoreşên yanî xwe em behsê şoreşa bikin. Şoreşa şoreşa teknolojî. Yanî ev şoreşa teknolojî û bo taybet di wek bêjin alavê peywendiyê de yanî wesa'il îtisal gehiştiye radekî metirsî yanî. Gelo em ê çawa bişên mifayê jê bibîn em wekî Kurd yanî. Her têgehekê bêt heker em bişên ewî têgehî dîzayn bikin gel jiyana xwe, li gel astê komelgeha xwe, li gel astê eql û kulturê xwe, em dê şên pitir mifa ji wî têgehî bînîn, eger hat û ew têgeh wek havî me hate bikarînan. Pitir têgehên me meselen demokratiyet. Bêje yekî demokratiyet dibêjite yanî hukimraniya gel. Bes tiştekî dî nabêjitin. Di gelek barê zimanê de dibêjin zimanê kurdî zimanekî hind û cermenî an almanî ye. Ê bes tiştekî dî nabêjin. Bes vê vê hevokê dizanîtin. Berhindê me têgehêt xwe rehêt wa têgehêt hatîn me lêkolîn ser çê nekiriye. Meselen bêjîn liberalizm çawa ne, bêjîn demokratiyet çawa ne, bêjin medeniyet çawa ne. Me têgehê wergirtî bêyî ku em rehêt wî têgehî bixwînîn û ewî têgehî li gor jiyana xwe dîzayn bikeyn. Heke em neşên vî bikeyn, em dê hingî teslîmî wî tiştî bîn, şûna ewî tiştî bi xwe bi kar bînin, bikeyne alavek. Yanî şûna ku ew têgehê tên bibine alavek bo xizmet û bi pêşketina miletê me, em bibîne alavek bo wî têgehî. Çunkî me kar ser wî têgehî nekiriye, me dîzayna wî têgehî li gor kultur û eqlê xwe çênekiriye. Berhendê bi te berovajî dibî dinik me ew têgeh. Yani êşo mesela demokratiyet, êşo mesela medeniyet. Mamosta yani em dikarin bêjin em cê çi rengî mifayê ji vê şoreşa teknolojî bînin. Derazînka ewil gelo demokrasiya de em tê bigehin yan jî çi rêkê dîtir hene? Yani her têgehekê bi te em wergirîn. Belê. Divêt ewî têgehê li ger Astê xwe fikrî û civakî û eqlî corekî dîzayn tê de bikeyn û bingehê wî têgehî ew ê ku li cihê hate jiyanê ku ew têgeh li kîj welatî li kîj hate jiyanê ser çi hatiye avakirin û tiştê di hevbeş gel bingehê wî têgehî me çi hene em çend şeyên wî têgehî kehî keyn yanî şîna ku havî bît ning me de bête kehîkirin piştî hingî wextê hate ew dî kirin em kar bikeyn çawa tak çêkeyn wextê takeke tendurist çêdibît di xêzaneke tendurist. Xêzaneke tendurist dê civakeke tendurist çêbî. Dê hingî takekê serbixwe dê maf û erkê xwe zanîtin. Heta tu maf û erkê xwe nizanî, tu neşê bergirî jî ji maf û erkê xwe bikî. Ji vî demî dema ku te maf û erk zanî û têgeh hate gehîkirin bo miletî û milet hate heşakirin wek tak, dê hingî zanî dê çawa wî têgehê bi kar îna. Şîna ew bîte alavê têgehî, dê têgehê kete alavek bo bikarînana xwe û xizmeta miletê xwe. Belê. Mamosta Mehsen zor spas ku te ev deme bo me terxan kir zor spas ku te rast. Spas bo haw televizyonê. Binêrin hêja bi vî awayî min gehiştin dûmayîka vê xelekê heta em hûn û carek dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.